Navê min Gurbet Îşlek e, endama Kurdên Sina Meclisa Îştar im. Em jî di destpêkê de hemû şehîdên meha Tebaxê bi bîr tînin. Wek heval jin em bijin dizanin salvegera em bêjin heftemîn salvegera qetlîama li ser gelê me yê Şengalê re hatî hatî kirine. Ji bo bîranîna wê em bijî ji bo êşên ku gelê me yê Şengalê kişandîn wek partiya me RJAK'ê em bêjin çûyîna serdana ji aliyê em bêjin wê derê ve serdana gelê me yê Şengalê hatî kir di salvegera wê de. Ji wir zivirandinê ve em bêjin ve nêzî 20 roj e ji aliyên hêzên PDK'ê ve hatine girtin. Niha jî em bêjin aqûbeta wan nayê zanîn ku derê ve birîne hem ji malbatê re hem ji raya giştî re yanî çi daxuyaniyekî jî di vî milî de nehatiye dayîn. Dema mirov temaşeyî em bêjin vê nêzîkatiyên hêzên PDK'ê ku li hemberî jina dikin ev zîhniyeta ku em bêjin weke partiya MHP û AKP'ê ku di Bakurê Kurdistanê de didin meşandin heman nêzîkatiyê heman rêbazî didin meşandin. Ji ber nêzîkatiya wê rojane ku em dibînin li hemberîn hêzên em ji jinên azadîxwaz, jinên tekoşer, jinên pêşeng yanî wa kesana dikin hevdef. Em jî di hêla em bijin hêzên hewayî ve dibin, em bijin di hêla girtina de dibin, di hêla em bijin li ser partiyên wana de rêxistinên wana de tê girtin yedef yanî yekem hedef armancgirtina kesê ku em bêjin rêvebirin, kesê ku em bêjin dikarin yanî civakê biparêzin ji wa hêza em bêjin wek dewlet ji wan hêza ditirse. Nêzîkatiyên hû PDK ji li ser em bêjin jinên azadîxwaz didin meşandin, jinên rêxistinkirîn didin meşandin, heman rêbaz e, heman zîhniyet e mirov dibînit. Ev bi girtina em bêjin jina dibe, bi kuştina wana dibe, em bêjin ne mafnaskirina em bêjin jina dibe, ev hemû rê û rêbaz mirov nikarit AKP û PDK ji hevdu cuda bike. Yanî me dest pê got ji bo em bêjin birînên ku heft sal e wek gelê Şengalê dikişînin, em ji birîna we hîna xwîn jê tê, em rojane dibînin dîsa eyne di hêzê hin hewayî de em bêjin hedefgirtina em bêjin dîsa pêşengên me yên wê derê hêza ku xwe ji hêza DAIŞ'a ku qirêj xwe parastî niha dikare em bêjin bikaribin mafê xwe bikaribin çanda xwe bikaribin em bêjin gelê Şengalê bide yanî xwe bidin rêxistinkirin hêzekî li wê derê hat avakirin bûyerên pêşiya me jî em bêjin çêdibîn ji ji hêla tu dewleta ve em bêjin ji hêla tu hêzên rêxistinê Kurd yên weke çawa 2014 hêlayê naflapê DAIŞ'ê de yanî du bûyer em ji Şengalê pêşiya niha çêbî ji wê hêla ve em bêjin wek şermezariyek ji nehat kirin. Yanî ev ne ji çi dide diyarkirin hêzên hewayî yanî wek rê li ber vana hêzên hewayî çawa ku derê bixwazitin ji aliyê dewlet û Tirkiye ve dixwaze lê bidin. Ne hêla Iraqê ve em bêjin şermezariyek hat kirin yanî li gel dewletên em bêjin zaten dewleta Tirkiye xwe yanî van êrîşane xwe xwe rewa jî dikit û rê li pêşiya em bêjin gelek bûyerên dî ji evana ve dikin dema pêşî lê neyê girtin. Dema ku em bêjin xwe bi navê dewletekê didin avakirin di hêla hêza em bêjin rojane hêla firokên em bêjin dewleta ve ku li ser dewletekî di bifiritin evane zaten binpêkirina wê axê ye da yanî em bêjin dagirkirina wê axê ye jî bi wê hêviyê ne ku hêz di hêza PDK'ê de demildest em bêjin berdana wê were çêkirin ji ber em bêjin tu yanî tiştekî ku wana hatibin hatibin yanî li ser we hebitin tiştek bûyerekî nînitin yanî em bêjin sedemê girtina we çûyîna em bêjin Şengalê ye êşa gelê Şengalê parvekirine di vî milî de jî bang li hêzên em bêjin PDK'ê dikin demildest hevalên ku hatine girtin werin berdan û em bêjin dest vê îxaneta xwe dest vê îxaneta mala Barzan berdin ji ber ku em bêjin serkeftiniya me ye serkeftiniya gelê Kurd e serkeftiniya jinên azadîxwaz e.